Manê min heye li stûdyo Serokê Rêkxistina Sûriyên ji bo Rastî û Dadmendiyê Bessam Ehmed ku ji Fransa hatiye. Ev sazî jî, ev rêkxistin jî navenda wê Fransa ye. Rêkxistineke wiha ye ku gelek saziyên navdewletî agahiyan ji vê rêkxistinê dibin weke Human Rights Watch, weke Amnesty International. Kek Bessam tu bi xêr hatî. Spas. Serçava û saet xweş. Ser çavê te sax bin hem bi xêr hatî Hewlêrê hem jî bi xêr hatî Rûdawê. We ev raport çawa amade kir? Spas ew ji bo vê pirsa gelkî muhim ji ber car noxta duê methodology çawa mero ava dibe a reportê ji ber gelkî giring e. Wekî te jî got em zêdî sîh kesî iştexilîn kesin ji wa yanî Miletê Efrînê bi xwe bû û hinek ji wan jî koçber Şahid bûne. Şahid bûn, hinka dît çawa gi dar tê jêkirin û kesna jî dît çawa gi tîcaret bi va dara dibe. Piştî gi me ev yanî lê dibên îfade ew ew interviews me anîn, rabû me ev malûmatê ev di va şehadat me sûretê satelayta anî. Me sûretê satelayta berî jêkirinê anî, me sûretê satelayta piştî jêkirinê anî. Çima em carê wilo dikin ji ber dibêjin ev ne rast e, ev ev çê nebûye, ev erqam, ev ev hejmar ne rast e. Me xwest em vê neqlê bêjin ev 114 bi kêmanî 114 cî dar lê hatin jêkirin û me ev sûretê satelayta danîn yanî Weke îspatekê ku yanî Isbatek mero kare nema kare inkar bike. Ji ber wexta mero suretê satelayta berî jêkirinê piştî jêkirinê dibîne û em şehada jî tînin bi hevdû tişta girê didin wê çaxê kes Tirk ew muarede nema kare bêje nû eva ya nebûyî li wê de. Muarede opozisyonê dibêje ne rast e. Yani qebûl nake ku dar wê derê têne birîn. Li ser vê jî dibe ne rast û li ser gelek bênpêkirinê li Efrînê çêdibin wek girtin wek îşkence. Bes wexta em yeka wilo jî çê dikin em dixwazin bêjin ewel şî ino heye ev tişta ye ji bo li wexta em di sala ser vê raportê şixulîn me got 114 ji bo nebêjin erê wela rast e bes ema teserufat ferdiyê ye ji bo me got 114 ji bo em zanibin em bêjin jî tiştekî sistematik li wê dekê çê dibe û ev jê kirin yani li ber çavê wa çê dibe. Kî jê dike van daran kek Besam? Yani xelkê em dibêjin hawêrde xelkê erebên ku hatine wê derê ne, çekdar in, malbatên wan in. Kî ne yên ku bi sîstematîk van daran jê dikin? Li pêşiya wê wexta 2018, 19 ev koçber hatin wê dekê gelek ji wa ev xelkê gihatin mentiqê ne ehlê mentiqê jê dikirin. Dûra va çekdara dît gikarin pera jê derxin. Ja nema hiştin gi elem va jêkirina dara bikin wa bi xwe çûn jêkirin çêkirin û tu zanî yanî gelek vîdeo û dîmen jî derketin ser vê meselê dûra eja kirin çawa yanî rêk gi pera ji xwe re bînin. Mixabin yanî heta hinek rêxistinê sivîl jî şemal Sûrî li wê dekê ew bi xwe jî va dara dikirin didin koçber nadin alîkariyê bar dikin. Ew bi xwe dibê zanibin ev ev yanî sûc e ev tiştê dikin pera didin va çekdara û tiştê esasen jêkirin yanî birêkek ne qanûnî ev darana tê jêkirin. Daristan têne jêkirin. Qutkirina daristanan çi ziyanê digihîne herêmê? Bi xwe yanî Zerara wê çi ye? Ji ber me ev ev teqrîr jî me çêkir ji ber gelek yanî raport ser mesela girtinê û îşkence wana malê alemê talan kirin me xwest em bêjin vê raportê no ne bes yanî mirov ne bes insan te'delê hat li Efrînê yanî tebî'a bi xwe jî yanî ev jê kirina dara ana berîn ha meqala raportek ji Rojavayê Kurdistanê we qala lehiyê dikir wexta gidar tê jê kirin baranek xurt tê Yani imkaniyê lehiyê bêtir dibin. Meselen hewa paqij ji ber esasen dar ev hewa ne paqij ew dibe. Wexta gidar tê jêkirin nisba thanî oksîdil kerbon bêtir dibe. Gelek carna mero tişta yani meselen zîraetê di nav dara dike. Fe me xwest em bêjin ino Efrîn hat talankirin ne bes kesin Efrînê hat Yani koçbekirin û te'del wa hat, tebî'a bi xwe jî dar û daristan û ziyan gelek te'del wa hat û gelek bênpêkirin di heqê va dara de. Baş e kek Besam. We ev raport amade kirin, pişt gava duyem çi ye? Yani ana em dixwazin ji bo vê gavê em dixwazin ji alimê re bêjin çi çê dibe. Lilesef mixabin mero belkî temaşevan giş zanin hîna mehkema ser Sûrî tune ye. Ema berî tiştekî wilo çê bibe mero dixwaze document bike va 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 tişta. Mero ji alimê re bêje çi çê dibe. Ji ber esasen yanî muarada Sûrî mixabin û çekdarê wê dekê û Tirkî bi xwe jî dibêje wedê alimê li wê dekê xweş e û tipên bêkirin li wê dekê tune ye. Em dixwazin bêjin na ev tiştaya ne rast e. Û ev jî wek sûcê şer in. Ji ber esasen ev darana kesî hat îstixdam nekir di şer de. Wexta di va dara çê dike tu sûcê şer pêk tîne. Em dixwazin ana va dokûmenta bikin. Rojekê roja gi mehkema çêbû ser mesela Sûrî ji xwe ne ev bênpêkirin bênpêkirinê heme etrafa li wê dikê mero bêje no ev dokûment hene û ev tiştana li Efrînê çêbû. Gelek rêxistinên navdewletî li van dokûmentên hûn ji bo wan pêşkêş dikin gudarî dikin ji ber ku xelk meraq dike bersiva wan çi ye yanî ew rêxistinên ku hûn van dokûmentan ji bo wan pêşkêş dikin. Ewel çi yanî carna gelkî îhtîmamê bi vat raporta dikin ji ber esasen yanî wexta te qala Amnesty kir wala Human Rights Watch wala komîsyona a navdewletî a lêkolînê ew bi xwe access li cem wa tune ewana nikarin herin Efrînê. Ema ême wek rêxistin kesin me li Efrînê jî hene û li Rojavayê Kurdistanê jî hene em digihên va elemê em bi war diştexilin û carê em wa jî yanî wa dixin têkiliyê bi hevdû re. Fe ewana vî şuxlê han gelkî bi cê hurmet dibînin û fêde jî jê dikin û gelek cara jî wek te got esasen yanî ev rêxistin îtîmadê ser şuxlê Sûriyûn û rêxistinê dijî dikin. Gelek kes dibêjin piranî aliyê nêzikî opozisyonê dibêjin mubalexe heye di di meseleya binpêkirinan de. Tiştekî wiha heye kek Besam ji ber ku tu her roj bi vê meselê re yî. Heye carna yanî ne mesela Efrînê heme bajarê Sûriyê de heye bes ji ber wilo wek meselen ev teqrîra han ya ev teqrîrê navdewletî wexta derdikeve meselen wexta em zêdî sîh kesî diştexilin wexta em sûretê satelayta berî jêkirinê piştî jêkirinê dimînin wexta em zêdî du sala vê raportê dimînin û esasen piştî 2018 kes nema li wê deke yani nikarin bêjin evana wela filano kiriya rejîmê kiriya YPG kir li vê deke wek vê teqrîrê Em dixwazin rê li ser wa bigirin û bêjin çawa tiştekî sîstematîk li vê dekê çêdibe. Ji ber wext satelaytê êma yanî suretê satelaytên ana heta carê mero îfada tînî ya şehada jî tînî carna dibê ne rast e. Bes wexta gi mero yanî va îfada bi va satelayta suretê satelayta de'm dike wê çaxê em ji war dibêjin ino şaştî li vir hene û sûcê şer li vê dekê hene û dibê bisekin. Mala te ava. Gelekî spas. Berî werin stûdyo te got Kurdiya min ne baş e. Kurdiya te çi? Spas. Besam Ehmed Rêveberê Rêkxistina Sûriyên ji bo Rastî û Dadmendiyê mîvanê min bûyî. Gelekî spas. Mala te ava.